Xewnê pêxembera aleyhimussalat vesselam heqî ne. Şeytan neşêtin xwe bînte ser şiklê pêxembera û şeytan neşêtin li ber pêxembera aloz biketin. Lewma xewnê pêxembera jî wehî ne. Ka çawa Rabbil Alemin behsê İbrahim aleyhisselam kirin? Gotî innî era fil menami ennî ezbehuk. Gote kurê xwe, gote ez ê dibînim di xewnê de min tu vedikuştî. Çunkî xewna pêxembera ye pêdiviya bête tatbîq kirin. Lewma rabû çû kurê xwe da vekujîtin. Heta îna ber vekuştinê Rabbil Alemin çi gotê? Qed saddaqte ru'ya. Gotê te xewna xwe rast derêxist. Û pêxemberê me jî aleyhî selat weselam gelek cara xewnê dîtî û xewnê wî jî heqî û rastî bûne. Bû nimûne pêxemberê Xwedê berî şerê Uhudê bi çend saeteka şeve nivist xewney dît, spêdê şerê Uhudê ye. Vê xewa heta pêxemberê Xwedê aleyhî selat weselam dît serê şîrê wî şikest û her wisa destê xwe dikire di nav dir'ekê parastî de û her wisa dît çêlekî ya tête vekuştin. Îna gote ey qasidê Xwedê tu çawa tewîl dikey û tu çawa tebîr dikey vê xewna henê? Gote hindike serê şîrî ye wextê şikestî, şîrê min wextê serê wî şikestî ev e mana wê ew e nêzîkekê min mirovekî ehlê mala min dihête kuştin. Û fi'len Esedullah Hemzetu bin Abdulmuttalib hate kuştin. Di vî şerê heda şehîd bû. Ku evê henê şêr bû hemî me'na zîrekatiyê ve. Mirovekê gelekê mêr û wêrek bû heta perekê sor yê elhoy dikire di ber şaşka xwe re ku di şerî de ew kesê hû kiriba yanî ev heye xeter e tu newêrî nêzîk bibî. Şerekê dikir şerê mirovêt mêr wêt wêrek vî şerê heda şehîd bû. Her wisa gotê endike wextê min destê xwe kiriye dir'ekê parastî de ev ev dir'ê henê Medîne di careka dî zivirî nêve di êne parastin bîznîllah. Û her wisa wextê me dîtî çêlek hatiye vekuştin got ev çêle henê xêreka mezin e ji îmandara di ête kuştin û fi'len 70 îmandar hatine şehîd kirin. Û her wisa êkî ji xewnê pêxemberê dîtî sallallahu aleyhi ve sellem heqî bin ev e bî pêxemberê Xwedê dît aleyhi salatu vesselam Her wekî xelkê bû tête erizkirin û berçavkirin û pişîngî dît xelkî qemîsê li ber, cilkê li ber, cilkê tindeka yê digehiştiye singê wan tinê û di bin de hemiyê rîs e. Yanî her yekê li dîv emelê wî. Vê vêrê pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam dît Îmamê Umer bû hate erizkirin cilkê wî yê di bin pêt wî re dixişîtin. Îna gote ê qasidê Xwedê tu evê bi çi tewîl dikê gotî ev e dîn e. Dînê Îmamê Umer gelek e lewma wisa cilkê wî yê şûr e. Dîn e û ilm. El vêrê ev ev xewna ne delîl e ku dirust e mirov cilkê xwe şûr bike bin pêt xwe re an bin gozekê de nexêr. Çunkî hindike xewn in ehkam li ser nayêne avakirin. Ehkam li ser xewna nayêne.